Li gorî ku bijîşkên çavan dibêjin, vîrusa koronayê bi awayeke nerasterast bandoreke xirab li çavan dike. Ji ber zêdebûna bikaranîna telefon û komputeran, nexweşiyên çavan 3% zêde bûne. Pisporê nexweşiyên çavan Doktor Eyüp Doğan got, ji ber ku ji nêz ve û nêzî 78 demjimêran bi komputeran ve mijûl dibin, çavên zarokan miyop dibin, ango êdî nêzîk baş nabînin. Îcarê gedenê nizanin mesafeyê kompûterê eyar kin, laptopê eyar kin, xwe pir nêz didin, pir odaxlanmış dibin. Ser wî ser geda de özellikle miyopî, nexweşî em jêr miyopî dibêjin, dûr nabînin, nêz dibînin, dûr nabînin. Ava çavê waya ser xerabî çê dibe. Özellikle va ara, özellikle ser wî pandemiyê nêzîkê 30% va artış çêbûye. Özellikle heta mesela 10 salî, 11 salî, heta vî çavê mesela gozik nadey ber çavê. Fakat bu son sürecê de ser vî ki sebeba go ber vî bela kompûterê va tabletê telefonê çavê waya mesela xera dibe. Di pêvajoya koronavîrusê de dibistan hatin girtin û bi qismî be jî perwerdehî êdî bi riya înternet û komputeran tê dayîn. Li gorî nirxandina bijîşkên nexweşiyên çavan, zarokên ku tu pirsgirêkên çavan nedijiyan jî niha dijîn. Bijîşkê nexweşiyên çavan Doktor Serhedîn Balsak got, tîrêjên ultraviyole yên ku ji komputer û telefonan belav dibin, çavan ziwa dikin. Pêwîst e mirov her di 40 xulekan de carekê bi qasî sih çirkeyan çavên xwe bineqînin. Uzun süreli yakın bakma. Hejmara nexweşiyên çavan zêde bûne. Gelek kesên ku berçavkan bi kar tînin neçar dibin ku berçavkên xwe bi yekiya dereceya wê bilindtir re biguherin. Hêstirên çavan her di 15 çirkeyan carekê xwe nû dikin. Lê heger mirov zêde li komputeran binêre çavên mirov ziwa dibin. Ji ber vê yekê divê mirov carnan çavên xwe bigirin an jî li dûr binêrin. Bijîşkên çavan tînin ziman ku dereceya berçavka gelek kesan ji ber zêde bikaranîna komputer û telefonan bilind bûye. Bijîşk ji bo parastina tenduristiya çavan dibêjin, bila mirov telefon û komputeran ji çavên xwe dûr bikin. Carnan çavê xwe bigirin û gêzer û şînahiyan bixwin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.